Um Muhammed jineke DAIŞ'ê ye, li kampa Hol girtî bû. Wê jî weke gelek jinên din hem êş kişandibû hem jî xelk êşandibû. Bûbû DAIŞ'î, hatibû girtin û ew avêtibûne kampa Hol ya DAIŞ'ê ku jin û zarokên DAIŞ'iyan jî lê dimînin. 25 jinên ku berê li kampa Hol girtî bûn hatine berdan û li bajarê Reqa pêşangeheke karê destan ji bo wan hate vekirin. Pêşangeh wê sê rojan dirêj bike û Um Muhammed yan jî diya Muhammed çi kiriye binêrin. Şîr aniye, ji şîr gelek cureyên penîr çêkirine. Biriye li ser maseyekê daniye û difiroşe, xwe pê xwedî dike. Pirsgirêka herî mezin ya wan jinên DAIŞ'ê hûn dizanin çi ye? Ew jinên ku hatine azadkirin, pirsgirêka herî mezin ew e ku nikarin tevlî civakê bibin, nikarin karekî bikin ji ber ku nizanin tu karî bikin. Navê pêşangeha wan jinên DAIŞ'î vegerin jiyanê, ev navê wê ye. Ew jin bi vekirina wê pêşangehê dixwazin vegerin jiyanê û dest bi pêşerojeke nû bikin. Di pêşangehê de karê destan ji xwarin, cil, tevn, giyayên xwezayî û gelek tiştên din yên nava malê pêk tê. Di Îlûna derbasbûyî de 360 kes ji kampa Hol hatibûne derxistin û li Reqqa hatibûne bicîkirin. Ev tiştê ku hûn li ser ekranê dibînin, tiştên ku wan jinên DAIŞ'ê çêkirine û li ser masê danîne, difiroşin ji bo ku xwe pê xwedî bikin. Dosyayeke din li ber destê me heye di vê bultenê de, ew jî dosya hilbijartinên Parlemana Ewropayê ku ji bo me Kurdan jî gelekî girîng e, ji ber ku hejmareke mezin ji Kurdan li Ewropa dimînin, li gelek welatên Ewropa. Yanî nifûsa Kurdên ku li Ewropa dimînin derdora di navbera 3 heta 4 milyonan de ye, ji xwe re hesab bikin. Îro li 21 welatên Yekîtiya Ewropa hilbijartinên parlemanê têne kirin. Îro Êdî maratona hilbijartinan bi dawî tê. Wiha diyar e ku wê partiyên rastgir vê carê dengekî zêde bibin. Bi taybetî li Îtalya, li Fransa û îhtîmaleke mezin e jî li Almanya ku rastgir biçin pêş. Mafê 360 milyonan heye ku biçin ser sinduqan û deng bidin. Parlemana Ewropa jî vê ji we re bêjim ji 720 kursiyan pêk tê. Piştî hilbijartinan serokek ji bo parlemanê tê hilbijartin. Hilbijartinên Parlemana Ewropa jî her 5 salan carekê çêdibe. Bajarê Berlînê paytexta Almanyayê ye. Hejmareke kes dijî partiyên rastgir û radîkal ên wî welatî xwepêşandanê dikin ku tê pêşbînîkirin rêjeya dengên wan di hilbijartinên Parlamentoya Ewropayê de zêde bibin. Bi nerîna Elmanan ev hilbijartin dibe ceribandineke bo demokrasiya wan. Bi nêrîna min em li Elmanya di bin gefê de ne. Û divê em gelekî hişyar bin. Ez kêfxweş im jî ku dibînim hinek rastgir di nav xwe de li ser van hilbijartinan nakok in û nêrînên wan ên cuda li ser siberoja Ewropayê hene. Partiya Alternatîf bo Elmanyayê ku wek AfD tê naskirin, mezintirîn partiya rastgir a Elmanyayê ye. Ev partî dijî koçberan e û li gel Hilweşandina sîstema niha ya Yekîtiya Ewropayê ye. Li gor rapirsiya dawî ya berî hilbijartinan tê pêşbînîkirin Partiya Krîstiyan a Demokratîk a Elmanî 30% dengan bi dest bixe. Piştî wê jî tê pêşbînîkirin Partiya Rastgir 14% dengan bi dest bixe û bikeve pêşiya hevpeymaniya Her sê partiyên çep ên Elmanyayê, Sosyal Demokrat, Kesk û Liberalan. Ez hêvîdar im rastgir bi ser nekevin. Em niha dibînin ku li ser asta Ewropayê rêjeya dengên partiyên populîst û rastgir zêde bûye. Vê pêlê jî hemû Ewropayê tirsandiye. Du grûpên rastgir li nav hevpeymaniyên Parlamentoya Ewropayê hene. Hevpeymaniyeke mezin bi navê Parêzgaran û Reformxwazan ku tê pêşbînîkirin. 76 kursiyan bi dest bixe. Her çiqas hevpeymaniya biçûk jî ji wan partiyên rastgir û radîkal pêk hatiye û tê pêşbînîkirin ku 67 kursiyan bi dest bixe.